Ji taştê gel dostan dem baş temaşevan hêja em li kafeyeke dîrokî yan navçeya Sûriya Amedê ne û mêvanê me jî Gafûr Türkaya ku ew bi xwe rêberekî Weqfa Ermeniyan ya Amedê ku kilîse û dêrên wekî Surb Giragos û gelek kilîseyên din jî dêrên din jî dibin banê wê weqfê de ciyê xwe girtine bi xêratî. Evet, pırsım. Rewşa Ermeniyan hal Bakurê Kurdistanê çi ye? Bi taybetî li Amedê. Çend Ermenî hene hejmara wan çi qas e? Anal Diyarbakır li Amedê yani Ermenî ji Diyarbakır'a bên dîkrana girt. Yani zaf hejmareka zaf tune rastî. Berê zaf hebûye yani em bê 100 sal berê zaf hebûye. Piştî soykırmê dîsa وقتی جمهوریت جی آوا بود دیسا 400-450 مالی Ermeniya li hebûne. Ama Diyarbakır çıka çûye Türkiye çıkan mesele çêbûne o tebliğ hebûn çêbûne û Ermeniya Diyarbakır'ı kêm bûne. Hinek şuna Avrupa, hinek şuna derva, hinek şuna dervayê şehri Diyarbakır yani dervayê Diyarbakır, şehri Türkiye, hinek şuna nava Avrupa ve Amerika falan. Eko piştî soykırmê malê malbatê ku xelas bûne û dînê xwe kirine Müslüman li Diyarbakır gelek însan hene. Çünkü wextê ku ev em bê rojê xwe şîn û şayiyê Ermeniya gavê em çê dikin gelek qelebalıqtir çê dibe. Çünkü ê ku dînê wan Müslümanî jî gelek zaf hene. 4-5 sal berê berî vî şerê me mesela îdê xwe me çêkir Paskalya 1000 kes, 1200 kes dihatin. Ha ew 1200 kes muhtemele ku dostên me û Müslüman jî 100-200 kes hebûn. Ez bawerim 700-800 kes, 500-600 kes şu an wan Ermeniyê Müslüman bûye. Li tevahiya bajarên Kurda yê Bakur rewşçewaye çend Ermenî hene? Çend Krîstiyan hene? Bi rastî ana ke ku li Ermeniye Türkiye tev yani li vê navên da ku te got ev dertev ji xwe Ermenî li van derece yani. Ama piştî ku mesela soykırım çêbû û piştra weka ku me got çıka çû 200 salî de kêm bû Ermeniyê ku dînê Xristiyanin bi zehfî tev li İstanbolê civiyane. Yani em bê 198. Yani ê ku dînê xwe Xristiyanin li temamê vê navenda tev zehf kêm in. Bi zehfî tev çûne İstanbol. Mesela 3000, 10,000 ama eko dini xo Süryani hene mesela. Eko dini xo Müslüman Ermeni ne? Dini xo Müslüman Ermeni ne? Ve dere zaf heneyce. Yani barke yani Hristiyan pıran Müslüman. Müslüman Ermeni. Ya Asuri u Süryano yani sahara. Hristiyan na. Merdini hene. Mesela na Merdini hene ki Süryani hene. المدياد ومردينة لهلا توري دبيجن توري لهلا توري سورياني هناك هنا وكني زعف كسن هجمة أرمنية قالك كنا باش أو أرمنيين كون هاد دجين لسربي آخنا وخواكي أرمني جد بينن وخواكي إيساوي جد بينن كريستيان جد بينن أو عرف وعاداتي خبيك تينا؟ ناكك وعرف وعاداتي كوجبوي بيك بين زعف أو جينا يعني براستي أو فرصات أو إمكان جتنا شما çünkü Diyarbakır جبوك عرف وعاداتي خبين إيرمنيا بزعفي أو كوان حياة وان تبل سر كليسة أواي جبو كوبينن جركا كليسة أوابه مثلا فيامد وقت 2012 da kilise خو Surp Ermeni, Surp Giragos Ermeni Kilisesi وقتی پشتی تعمیر کرد و آوا کرد و مذکر و چای فهم کرد که هنر کدین ده زفتر حقیقتا حیات لوی داره çünkü her işte Ermeniya iş kilise var. Mesela zaruki jwana çede kilise baptist kin bejin cenaze iş kilise var. Davete xwe nişane xwe şin û şayî xwe teb kilise dikin îdê xwe tişê xwe teb kilise dikin ji ber ku li Diyarbakır kilîsa Ermeniya vekirî tune bû mesela heta me vê kilîse bêne kiribû ti ew kek nedihate kirin. Ha ayinekî tune bû. Ayin sernavê Ermeniya tune bû ama mesela bi Meryem Ara Kilisesî heye ya Süryaniya û hergav vekirî bû hergav ew kê wan jî heye papazê kilîsê jî heye her heftî lûr ayin çê dibe. Ew wî çaxî ez bawerim ê me hewa çûn wê derê ayînê.
Ama pişti kome Surgiragos vekir. Surgiragos zaf girin çevu, zaf mühim çevu. Ji Avrupa'ya, İstanbul'a, ji gelek bajarên cuda jî Mesela insan. roja vekirini ez bawerim dora 4-5 hezar kes wî çaxê ew roj hatibûn. A piştî wê jî zaf rojê ew melwêdirê derbas kir. Heta 2015 ev şer koçêbû. Piştî şer çêbû kilîse zirar dî ew derxwe ew navên tev girtiye. Kilîsa me ji wêdirê. Ya me Nava Sûrê piştî şerê nava bajêra heta girtin ew der hêjî qedexe çûna wir hêjî qedexe o kilîse jî zam zirar. Bu çend sal qedexe li ser heye û neçûne? Ava ji 2016 vam neçûn. 2016 ava 3 sal û nîv rastî em neçûne. Ha 3 sal û nîv Ermenî ne rojê xwe û îdat karim bikin ne îbadet kirine ne tiştek nekirine. Ha wextê ji bo rojê xwe mühim ancak li ciyê wisa li restorantekî ya li qafekî ya li cikî giştine hev hatine ber hev o rojê xwe çêkirine yani. Baş ev pirsin. Niha xwe vedişêrin Ermeniyan normal jiyana xwe berdan dikin. Ya bi rastî ev 10 sal jî heye 10-15 sal jî heye zaf kes xwe venaşêre. Çünkü ji bo xwe veşêre zaf sebebtir. Mesela doran nota ew mesela wextê dibin ya faîlî meçhûl vî welatî çêbûn û çaxî zaf zehmet çêdibû. Çünkü wextê ku tangayîkî heye li vî welatî ji me re zaf problem çêdibe wî çaxî xwe diveşêrin, xwe didine paş, hinekî dijî xwe heta dikarin dernayên pêş. Ama wextê mesela bêjin 2012-13 14 tedî digotin barış sürecî. Wextê ku barış meselesi ya aştiye wî çaxî heqeten ême jî zêde rehet bûn. Tu kesek jî tu piskirêkek jî çene dibû rastî. Niha çawa ye? Niha jî piskirêkek zaf ew tune kes nayê navê çima wayî falan ama weka ku berî vêga jî min got ti tiştekê ku faaliyetekê nayê çêkirin. Ji ber wê ve astengê Ewan aynê xwe li ku dikin niha. Mesela niha Surgiragos nav Sûrê de maye. Ew herêma qedexe kirî. Ev 3 salên li çûne hatin qedexe li wê derê. Men. Wan 3 salên nîvin nikarin biçin wê Me te derê. aynekê nekiriye. Ve Ama 3 sal nîv hiç ibadetek çê nebûye. Hatta divî 3 sal nîvî de diheb extiyarê me rehmet kirin. Her 7-8 me salek nava wan de wî jin û mêr hebûn berê bayzar û o sidqî li kilîsa Süryaniya diman. Mala wan bi xwe ew ke hewşa kilîsa Süryaniya da bû. Rehmet kirin mesela wî çaxî me ya Süryaniya, kilîsa Süryaniya cenaze wan kir. Yani cenaze jî me ra nekir yani nikah û cenaze ra nebû. Davet şîn şahîd tiştek çêne. Yani sekin ya. Yani dibin Diçin yani. bajarekî din gelo dikin. Bêjin mesela salên we de. Rojên wê girîng de wan diçin ku derê. Yani qet nem goya. Demekî bawerim çi Mêrdînê. Bi serê xwe mesela em bê hinek herin Mêrdînê ya herin vêdirê herin Meyremana Kilisesî ya em bê Riya û İstanbolê keve diçin mesela okey ya li wir tiştek hebe, rojek hebe gelek insan azanim tişin. Ama li vêdirê ew imkana kol ser navê xwe em tiştekî bikin ew imkan tune yani. Paşa nasnama we de Ermenî di nifsine. Bilî çawa? Diyê zarokê we de jî. Bilî. Zarokê xwendina xwe dibistana rixbanê de dikin an mı? Tabii mesela o jî zam mühim e. Yani ukakom go berê jî destpêkê de jî migon. Ermeniye Türkiye tep İstanbolê yani İstanbolê mekteb hene, kilîse hene, nizam hene. Her tişt İstanbolê. Wextê xwendinê jî li vir li mektebê Tirkî. Na zarokê mektebê Tirkî. Ermenîkî jî em nizanin ji ber wê bi zimanê. Ve çima zarokê xwe neşand yan jî hûn naşînin İstanbolê. Ew ya ew ke zehmete çawa mesela mektebê yatlî hene. Ama zarokê ku piçûk bin lazim tijî wan rabî herî. Tu wî çaxî ji vir lazim her. Çünkü ti imkan vêdirê ji ber ku tune ye. Gabet zarokê xwe şînî bi mektebê zarokê 7-8 salî 6-7 salî bi serê xwe tenê nikare lû bisekine. Lazim dêw bav jî rabin her nevêdirê. Wî çaxî hinek dikin, hinek wisa jî dikin, diçin ca hewtê. Ji xwe piçek jî çûn bi vî hewayê aslında li Diyarbekir dest pê kiriye. Başa ve qet ji dewletên nexwaz ku li vê derê dibistanekî vekin û zarokên qenebe yê derdorê ew Ermeniyên ku li bajarê Nêzî amade dijîn zarokê xwe bînin dibistanên vê derê yê Ermenî de bidin xwendin. Peki zanî çawa ne? Li gorî Lozanê Ermeniye Türkiye
لازمه مکتبی وان هبه بزمان خوهین بن او حقای جنگا جمهوریت آوا و حتی ایرو مکتب کانو بنه بوده لترکیه بنه تب حتما گرتن ایکو هبونیش تب حتما چند حبون بره؟ يعني بري از تخمين كم مثلا بري وقتاً جمهورية falan نوع و از باور كم دورة چلو تشتكي ده نها نها 12 مكتب هموج اسطنبول نه؟ از باور تبجي اسطنبول لفيدري او امكان او çünkü مكتبك جبوي تبكي لازم هوقا جي زارو كب لازم هوقا تدي مكتب معلم هبه ما مستهبه نظام شابه ايوانا تف كلفت جبوي دحوا سياحه يعني وی چقدر او پیواژو بشافتن یا اسیمیلاسیون اجبا زاروکن ارمنیا جی در باسه دبه şu صدو وزعفتر صدو زعفتر دجارك نحنك كده ذكر yani صد asimilasyon şu kadar sermet şey bu. Çünkü ava se kuşak, azanım ko se çar kuşak, Lviv navendi Ermeni yek zamanı koyunda. Bu yek zamanı konusunda ejizin zamanı. Belki tev benci ne biz kelime تو zancağız. پروژه که وقت نکن پیش بخم زمان خواهی هی کل زاروک خواه به ارمنی کی Proje me heye beri 6-7 sala me kurs lvedre çekir. Uçağı belediye Suriye jmarali kari kir. Me uçağı gelek kurumara go. Bismillah eğitimi rajime go. O şarederiya raji go. A Suriye bersivda be. Ali kari jmara kir. Me kursak çekir. Du dönem ama kurs çekir. Ama uçağı kursiyeri beji yani حفت 8 سال یا حتی نیش 6-5 سال یا جن هبون میر هبون مسلک دکتر اوقات و ماموستو herkes ya esnaf tev hebun me kursa ukir ama pişti ko vedere ev şerru o hepçunu falan gavi çedve uçağı işeme daha zahmet. باشه زخت لسر و هیان زخت دولتی Brasti zakt ana bejin sermeye ne rast ama zakt ciddi ali sermetine necali devlete jim necali vekilina vajı Rastı zaktın et şekline mara beje ev şekline dürüst. تکلیه و خلکی باشه Tekiliyame başa tekiliyame fevara heye. Yani tekiliyame gelek deru doraral vedre mesela sivil toplum STK o mesela biz şara deriya o valiliği fevaracı tekiliyame heye yani. پیشی اوت کم Yani براستی زعفت اشتكي وصا او ما زعفش خلنا خوستي وكاكو ما قلت دي مثلا بين مكتبه مثلا مكتبه ده ما تشكي وصا او قلنا خوستي اما işte küçük gavet lazımati ki teşekkür çok vakti gotme ali karti hat yekren yani jmar باشه زور سپاس کن برز گافور ترکای کو تو یک جربره وقفه ارمنیان یا آمده بوی و تفکر رامان خواه بمرا پار بکر